Çima ew peyvên hevdudayî man? Rast weka ra ye. Weka da ye. Weka mesela çi ye? Weka weka van herdokên ma gotîn wî şikil. Wan pêk hatî. Em li vir wê xwe bidê tê. Peyvên pêk hatî ma xwe. Mînak, hil, girtin, hil û girtin. Li vê derê ra çi manî ye? Li vê derê da xistin. Ez ê te ji wê derê hol, razdar, holdar. Li vê. Hedefê me ji vê perwerdeyê ji xwe didê nûbera medrese vê heyvetê de wê hîne destpêkirin. Ew jî ser esasê 15 roja mesela weke bername me ji pêş xwe danî. 15 roja bikevine perwerde branşa de û him li aliyê ê ziman de mesela hî ew bin. Ji ber wê kê me perwerde 15 roja me vekir. Ew perwerde jî ji ber de em karibin çi alî mesela kî de civaka me bê de xwestin karibin mesela mamosteyê xwe ê saziya xwe bişîne wê derê û zarokên wê civakê meselê civaka me ser zimanê me bêne perwerdekirin û ser zimanê me bêne zanîn û mesela xwendin û nivîsandin jî her ew jî bi zimanê me vêca ji ber vî esasî û ev nûbera destpêka mesela tedî nûbera medrese bêne vekirin vî demê pêş me de ye em vê her 15 roja de bername xwe jî dayînin ka em ser mesela ev tedî xelkê me gelek jê nû vedigerî mesela Cihê di vegeriyayên pêwîstî medrese heye. Bernamegî wisa jî me li pêş xwe danî û ji me jî hate xwestin mesela 15 roja perwerdê bîn. Wextê fermanê de piştî 2014 hate avakirin, sazî li 2015 me hate avakirin. Ser esasekî civak ser zimanê xwe, ser çanda xwe ji xwe ziman û çand pêkve girêdayî ne. Civakek bê mesela ziman nayê kirin, da zimanê me nebe tune neyê tune kirin. Ber wê jî me ev medrese vekirin û bangawaziya me mesela civaka me re heye zarokên xwe bişînin ev vê dirêj ber ew zimanê wan e ew mesela da ji zimanê xwe dûr nekevin û ji çanda xwe neyên dûrkirin. Ber wê jî em niha Mesela kî der bête xwestin em ew dikin da zimanê me neye tunekirin û em neyne bin dest kirin. Ev dewrê ê mamosta me dest pê kir berî medrese vebin dewrê ê menheca ye. Ser di beş menhec em bêjin me dest pê kir. Yek riyadiyat û a dî loga, loga a ma Em bêjin loga kurdî, tîpê latînî, em zaravayê kurmancî bêjin me dest pê kir. Ew ser esasê ku hinek xeletiyeke di kîtaba de hebin bêne serrastkirin. Ser esasê ku mistewayê ê istad mistewayê wî bilindtir bibe, bitir karibe vê loqê yan menahicê ên van medresê ê rêveberiya xweser de bi şiklekî serrast bigehin taliba. Ser wî esasî me dest pê kir, mistewayê istada bilindtir bibe, mistewayê wan xurtir bibe, hem em bêjin melûmat zêdetir bibin. Kêmasiyet ê di kîtaba de ev ne demekî kurt de ev em bêjin kîtab hatîne çêkirin. Bêguman em bêjin kêmasî hinek tê de heye, sererastkirina wan tê sererastkirin. Wekû dîtir bi qismekî dîtir ê teamiliya bi zarok re, çawa mamosta yan bêjin mielim çawa miamiliyê bi zarok re bike. Însanê ê mesela ça ber refekê çawa teamiliyê bi zarok re bike, çi şiklî bigihîne zarok, teamiliya nêve wî zarok nêve zarok û dersê bitir pê ve bêne girêdan. Ser viyan asasa ev dewrê mamosta dewrekî em bêjin ne wisan em bêjin dirêjî bû. Bes nêzînga em bêjin 15 roja, 15 roj wê temam bin ev dewra wisanê hat destpêkirin. Riyadiya jî qismekî î mezin î mişkelekî wek em bêjin ê ê zarok yan ê bêjin ê telamîd ê teleba heye. Bi tir bi tiriya a a telebêt ê hemû hemû medresa de medresê ê em bêjin ê nîdamê medresê ê kurdî xweş riyadiyat yanî tirsek riyadiyat heye. Me dixwest em wê tirsa a riyadiyat yan a em bêjin a bîrkarî hinekî bê şikênandin. Şiklekî em bêjin şiklekî î xweştir, şiklekî î baştir, şiklekî î rehettir ku bi tir telebe ev van luxata ve yan bêjin van beşê di lê bi zehmet bi tir pê ve bêne girêdan bi tir meseln ew ê wan ser hebe. Ne ku em bêjin tirsekê bi xwe re çêbike, wan kîtaba yan wan menhecet ê di wan qisma ji xwe re yanî wek em bêjin tirsekê bi xwe re bide avakirin. Ew terîqê ê rêya seheltir, rêya pê ve em bêjin girêdanê rebtandina a telebe û mamoste û qismê de bêne seheltirkirin terîqê ê çareserkirinê yan bêjin terîqê ê rêya sehel yan bêjin em bêjin wê tirsê bi zarorek nede avakirin beşek yan qismekî jiyanî ê rojane tê de jiyan dike wek riyadiyat wek luxa wek îngilîzî wek em bêjin van beşê doha ji xwe re bi zehmet bike. Ev yanî tenê vê alîya dest pê kiriye yanî mesela giştî mamostayê we ku perwerde ve derbas bûye mesela kurdî di vê şînga Serdeştê. Ev giştî me dest pê kir di aliyan bêjin milê şemal û milê qibletê giştî mamosta her yekê bêjin mamosta hemû jî ji xwe mamostê ê seretayî hemû qisma bi xwe ve girêdin nebêjin mamostekî taybet e. Mamostê ê seretayî lazim e hemû beşê di wê zanibe. Mesela bêjin riyadiyat zanibe, ziman zanibe, melumatê wî îngilîzî hebin van beşê ê duha civak, zanyarî beşê duhanê lazim e zanibin. Hemû kê wek yek bêjin yek asî hemû ka di yek dewrê re têne derbas kirin.